Duyemîn Civata Lêvegera Siyasî ya Kurdî li bajarê Qamişlo li nivîsgeha Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li dar ket. Civata ku nêzî heşt demjimêran dirêj kiribû, bêtirî dema xwe li ser pesendkirina sîstema hundirîn ya lêvegerê derbas kiribû. Biryar ew bû ku her du xalê din yê rêkeftina Dihokê bêne guftûgokirin di civata lêvegerê ya duyemîn de, lê piştî ku dem gelekî dereng bû ew hiştin civata pêncşemba ku tê ji bo ha her du xalên dî. Tenê xalê ku me îro ser danûstandin kirî ser nîzama wê esasî bû. Piştî danûstandineke dirêj hate eqrarkirin û berê wê jî kê ew komîte ya mukelef bi avakirina nîzam esasî ew jî 20 careke dî hate teklîfkirin ji bo şîarekê ji merceiyê re û meqerê wê Li ku derê bê taban li Qamişlo ye meqer lê cihekî jê re bibînê ya biryara dî ji bo hate terhîlkirin navkirina her du lîjanê me ya leşkeriyê û ya rêveberiyê. Vê carê îcabî bû çêtir bû cara din ev yek di dê biryarê me birin ew misweda ew reşka a ji bo Nîzam Daxilî ew hat spîkirin yanî hat iqrarkirin. Du komîteyê xwe me berê jî iqrar kiribû em çêkin. Vê carê me heta nav jî qedimandin. Di piçeke şikalî mesela teqdîmana va hebû ka em navê ji hundir merceiyê ya mistîane bi xubera a bikin. Ew a şikalî bû civata bê me di hedidanî pênşemê wê ev şikalî jî hel bibe. A din me hinek meseleyê din berê jî me îtare kirin civata çûyî car di jî me gotin yanî wa hevala negotin illa em ê bikin. Le negot le refd jî nekirin negotin got em ê binerin înşallah tiştê bûyî ew tiştê bi xêr ew ê bibe bi nisbetî eskeriya îcbarî bi nisbetî meseleyê Kobanî bi nisbetî gelek qeda berdana hepsî ya derê han ev mesele başqe jî wan munaqeşe kirin bi tenê lê taliya talî ji me re negotin na ne refd kirin û negotin illa em ê bikin jî lê ji me re gotin midak xwestin ji me wê hevdu bibînin înşallah em bêjin wê îcabî. Di cedwel emelê me de du xalê esasî hebûn. Yek xala sîstema a merceiyê ê çawa ba siya komîtek derketî eva hazir kir. Di du jî ew komîtek me heftî çûnê gotibû gereke navê wan şexsiyetna batana bênê kirin. Lê di hundir vê rûniştina hîro de ji ber got nîzama esasî a merceiyê pir muhim bû, xetwa yekemîn bû. Li ser wê nîqaş pir hat kirin, xal bi xalî wê terkîzkirin li ser wê hat çêkirin û bi hemî nirînên yanê ê civatê tevayî ê endamê merceiyê bi qebûlkirina wê xal bi xal hat derbaskirin. Li ser wê esasê tiştek niha em kanin bêjin di navberê 36 endamên merceiyê de bi hemî hem fikir ev nîzama esasî a merceiyê derket. Mecal nema em her du komîtê din nîqaş bikin û ya jî em teyîna şexsa bikin. Li ser wê esasê ji bona demekî kurt heftê pîşa me werê li ser wan her dika tê nîqaşkirin û endamê wan tê bêlîkirin. Yani şexsiyat tê bêlîkirin êdî ev ê çawa dest bi karê xwe bikin. Wek civîna îro di dozdehê mehê de em civiyan. Em cedwel emelek li cem me hebû. Ew cedwel emel bi rastî gelekî têr û tesel bû. Me karî em iqraranê nîzam li esasî ya me lêvegera siyasî bikin û xala di duê me lijnek teklîf kir inu logokî ji bo merceiya siyasî çê bikî û rastî gelek niqatên giring hebûn em li ser wa sekinîn. Cedwel emelê me gelek niqat jê man me terhîl kire civata werê a nozdehê mehê û Ê me em mutefail in di vê civata xwe de ku di civata werê de hin mizgîniyê xweş ji bo milat tevî hebe. Gav bi gav ev lêvegera siyasî karê xwe birêve dibe û ber bi pêş ve diçe. Di rojên pêş de wê ev lêveger çi çareseriyê ji pirsgirêka miletê Kurd re bike di Rojavayê Kurdistan, Sûriya wek ku bi nav kirin, ev dimîne ji pêşerojê re. Sebrî Fexrî, Qamişlo.